Dem baş. Em ê îro kêmekê li ser ziman rawestin. Bêguman bêyî gotinê qala ziman nayê kirinê. Ji xwe dema em qala ziman dikin qesta me gotin e. Ji ber vê ye ku bi giranî pirtûkê qedîm bi gotinê qala gotinê dikin û dibêjin berê gotin hebû. Ew berê ya ku ew qalê dikin kîjan berê ye û li çi qasî dûr e bêguman nayê zanînê. Lê em zanin paşxaneyeke zimanek gelekî dûr û dirêj heye. Ziman bi çîroka mirovayî re dest pê dike û nava domana demê de werariya civakê re her diçe pêş dikeve. Bi gotineke din civak bi ziman dibe civak. Niha li me divê em kêmekî qala wê serdemê bikin. Serdema beriya gotin bibe nivîs û mayînde bibe îro em jî jê sûd werbigirin yan jî hayê me jê çêbibe. Ev berî ew beriya ku pirtûkê pîroz qalê dikin kêm zêde heya mîlyona salan diçe. Çîroka mirovayê îro bi riya zanîstê weke arkeolojî, paleontolojî û zanîstê mayîn yê têkildar me va eyan e ku heya 7 mîlyon sala diçe. Lê ev ne mijara me, em ê nekevine wê dîroka dûr û dirêj û şirove nekin. Tenê em ê vê bêjin û mijara me va têkildar e ber wê. Zanîst îro ji me re diwêjin qasî du milyon sal berî vê yan jî 2,5 milyon sal berî vê meriva kariye ku amraza ji kevira ji dar û bera amraza yanê aleta çêbikin û pê debara xwe bikin. Em ji vir dizanin ku ji bo ku meriv bikaribe amrazê wî awayî çêbike divê mêjiyekî merivayî gelekî mezin û pêşketî karîger hebe. Dema ev mêjiya bibe mijara gotinê wê demê ew merivî dema ku meriv bikaribin aleta çêbikin diyar e ku yê wê demê bikaribin biaxivin jî. Lê belê ew axaftina em qalê dikin ne axaftin ya jî xeberdana îro ye. Yanî ne ew zimanê îro ye. Piştî wê nava werariya civakê de ziman bi rawayê fermanî pêş dikeve. Ya ku em pê dizanin. Ji rawayê fermanî qesta me ew e ku zimanekî hêsa û hevok û gotinê kurt in. Bêtir hevok hê nehatiye wê merhalê. Ji fermaniyê jî ev e ku meriv hev re didin distînin, hev re kar dikin, nêçîrê dikin, divê bi hevdu serwext jî bikin. Gotinê kurt hêsa bigire, berde, bîne, bixwe, lêke, çû, hat vî awayî gotin serî didin û navbera merivan dibine navbeynkarê lihevkirin yan jî bi hev re karkirinê. Ev yek demeke dirêj wisa didome pişt re serdema ku jê re paleontolîk dibêjin paleolîtîka ku Marx navekî lê dike. Marx ji ber ku giştî dîroka mirovahiyê ser esasê kedê û aboriyê re şirove dike, jê re dibêje serdema kevirê ya hovane, serdema kevira ya hovane. Wê serdem ew serdem heta 500,000 salî weke teqeziyekê diçe zanîst vêya esa dike. Yanî 500,000 yan 600,000 sal berî vêya meriv êdî bi komalî dijîn. Yanî êdî qilan hene û qilan komê piçûk 20, 30 kes, 40 kes paşê piştî wî qebîle hinekî dij daha mezintir dibin bi komî dijîn. Ev pêşmercek e meriv dema bikaribe komî bijî yan jî ji bo ku bikaribe komî bijî pêwîstiya wî bi zimanekî, bi dayîn û standinê heye. Ew ji ziman bêtir pêş dixe. Ziman wê serdemê de hinekî dî ji gaveke dî jî pêş dikeve. Bi dîtina agir re meriv nêçîra xwe dipêjin, xwarina petî jî mejûyê wên de hinekî daha beşê karîgertir pêş dixe. Ku ji wê ye ku ew beşê axaftinê yê meriv qirik, gewrî, çene, lêv, ziman, esmanê dev û hevkariya vana ziman hê karîgertir dibe. Ji bo wê dibêjin heftê hew masûlke van beşê lebatê bedena meriva de yê mejmarî de heftê hew masûlke ne yanê qas hene hevkariya vana. Encama hevkariya van de axaftin derdikeve holê. Ev jî merheleyeke dûr û dirêj e. Piştî vê ye ku serdema mezolotîkê jê re dibêjin, serdema mezolotîkê piştî paleontolîkê tê ku êdî meriv gaveke dijî pêşketine, kî Marx vê re dibêje serdema kevirê xeritandî, êdî kevira dixeritîne, pê kevira kar dikin, êdî bêtir pêşketine, amrazê cur be cur çêdikin, tîra çêdikin, heta bi hestiya şûjûna çêdikin, bi hestiya bivira çêdikin, gelek tiştê mayîn. Eva merhela dihêle ku meriv êdî têkeve lê nava lêgerîna guherandina jiyanê. Pêşketin çêdibin, ew pêşketin jî awayê jiyana mirova bê guherandinê. Ji xwe awayê jiyana meriva çawaniya kesayeta meriva jî diyar dike. Ev awayê jiyanê rê li ber niştecîtiyê vedike. Jê re neolîtîk tê gotinê, serdema neolîtîkê de çand pêş dikeve. Ew çanda ku ê destpêka rêwîtiya mirovahiyê de kevirê xeritandî yan jî bi virê kevir yan jî bi awayî çêkirina amraza dest pê kiribû êdî bêtir pêş dikeve. Êdî meriv gelek tişta de bi dest dixin, gelek Berhem têne afirandinê ku pêwîstî pê heye wana bihêlin bo demê xetere yan jî bo zivistanê xwedî bikin. Ev jî rê li ber kaxtîka, çêkirina kaxtîka, hîza, dîza û tiştê din ê vedike. Êdî di eva weke çandekê ji xwe vê re ser vê serdemê re 6-7000 sal berî vê ya jê re serdema Telhelafê dibêjin, çanda Telhelafê eva pêş dikeve û serdema neolîtîkê heman demê de. Ev serdema neolîtîkê niştecîtî serî dide. Niştecîtî ew tişt e ku awayê jiyana mirova giştî diguhere. Mirov êdî pey sewala nagere, êdî beravkariyê va jiyana xwe nadomîne, êdî bi cî dibe, êdî gundewar rû didin, çandiyariyê dike, êdî karbeşî dest pê dike nava mirova de meriv mêr ya em bêjin mêr nêçîrê dikin, jin jî çandariyê re mijûl dibin, êdî Aşê ewilî yê kevir dertê holê, wî aşê de nan dihêrin, nan dipêjin, sewala kerî dikin. Ev vana gelek karê cûr be cûr didin. Her karek vana, her amrazeke li van kara de tê bikaranînê navek jê re divê û navê nû derdikevin, ziman hê dewlemendtir dibe. Ev dewlemendiya nava demê de rê li ber Bajarvaniyê vedike bajar rûdin Mezopotanyayê ewil weke Sumer bajar serî dide derdorê Nîlê, Misir, derdorê Îndûsê, Harapa, Mohandajaro, derdorê Çemê Zer, Çînê, Çîna Qedîm wira serî didin vê derê Anadoliyê piştî vana hinekî piştî vana Hîtît tênê bêguman Şaristanî êdî hêdî hêdî jiyana şaristanî dest pê dike. Fikrên nû derdikevin. Kî beriya vê ya? Em vê navberê de wê jî bêjin. Çi tiştê ku qewimiye, çi tiştê bûye îro ku em pê dihesin hemû saya gotinê de bûne. Yanî gotin tunebûya nivîs jî nedibû. Gotin tunebûya bawerî jî nedibû. Meriva tişt ewil afirandine, bi gotinê afirandine paşê jê bawer kirine. Mînak Baweriyê ewil hene, baweriyê beriya baweriyê semevî yan baweriyek jê re anîmîzm tê gotinê ku a gotina anîmîzmê ji bingeha xwe gotina îngilîzî ya anîma hildide ku tê wata zindîbûyîn yan zindîtiyê. Merivê berê wexta hêza sêwirandinê wan re çêbû, karibûn ku rabûrdiya xwe şirove bikin û di bo derberê siberoja xwe de jî sêwirandina bikin. Bawerî pê re çêbû. Tiştê didîtin, tiştê diqewimî, tiştê seriyan jê dernediket, tiştê jê ditirsiyan hêzekî, hêzê mistîk didîtin evê evana. Atfê hêzê mistîk dikirin, gor wana hêtê hêzê mistîk hebûn û yek ew afirandin, yek ev tiştana dikirin ew bûn. Bawerî vî awê derketin holê. Totem hebûn ewil wan qebîla de yan jî qilana de totem hebûn paşê hêdî hêdî ew vegerî anîmîzmê her tiştekî zindî weke pîroziyekî dîtin bawerî pê anîn. Ji vê ve girêdayî gotin jî pîroz dîtin. Gotin jî pîroz dîtin û girîngiyeke gelekî gelek zêde dane gotinê. Paşê gotin hêdî hêdî bajar re va gotinê dirûv guherî. Çawa dirûv guherî? Bajarvaniyê bi xwe re bazirganî anî. Bajarganî bê bazirganî nedibû ji xwe. Bajara de zêde zêde meriv dijiyan, pêwîstiyê wan a aborî hebûn, pêwîstiyê wan a sitarê hebûn, yê debarê hebûn, yê xwarinê hebûn, yê xwekirinê hebûn. Ewana tiştana hemû tişt ji heman bajarî peyda nedibûn. Divê hin bajarê din ê bihatane mînak dar em bêjin bajarek tune cihê din dihatin pê malê xwe ava dikirin, pê karê xwe dikirin û xoyê cîkî tune bû cîkî dinê dihat yan jî em bêjin tiştekî xwarinê ji bira peyda nebû cîkî dinê dihat cem wan jî çi tişt hebû wana difirote wanê dinê. Demekê evna miqabilî hevdu ser bi ser didan em bêjin bira herema me kevir dibirine Asûrê wira jî pêşê ve xoyê danî yan jî tiştekî danî ser bi ser hevdu diguherî. Ji dema van ev bazirganî dibû pêwîstî bi qeyd qûda qoçan û tomarkirina jî çêdibû. Bo vana ewil xêz lê dixistin yan jî rengê wana ser kûpê wana diyar dikirin. Nava demê de eva nava sedsala de bêguman eva hêdî hêdî evê dirûv guhurî jimar derketin û navê tişta derketin navê wan qeyd kirin qasê wana ser nivîsîn wisa çêbû. Paşê hêdî hêdî Qesra da nivîskara rû da nivîskar derketin, nivîskarê Sumerî. Wan nivîskara nivîsa ewil, nivîsa teşeyî jê re dibêjin. Ev nivîs em bêjin tiştekî çawa bû, yê qala rojê bikin, wênê rojê xêz dikirin û te dizanû qala rojê dikin. Yan jî digotin merivek berê xwe daye rojê, merivek destê merivekî vekirî xêz dikirin, berê wî diyar dikirin, roj nava destê wî de çêdikirin, ew meriva berî da rojê. Vî awayî serdemek bihurî. Paşê vana ev merhele hinekî dijî pêşxistin ji wîya derbajî teşê hê hêsatir bûn. Katib jê re dibêjin, katibê qesrê, katibêk yek dinivîsîn, êdî ser kevalê heriyê hatine eşkirin yan jî ser kevira ve bi amrazê tûj hin xêz çêkirin, ev weke nivîsê re nivîsa mixî dibêjin, kî nivîsa ewil yek jê wan e ya Sumeran e, nivîs vî awayî derkete holê. Eva 24 karakter belkî daha zêde daha çite paşê hinekî daha zêdebûn demekê heta şesidî derketin, şesî graf jê re wan dibêjin, şesid teşe, setir teşê ku pê nivîsê pêk tînin, belkî şesid hew amrazêk bi kar danî yan jî pêwîstiyê wan pê hebûn ew hebûn navê li wan kirin evana vî awayî teşe danê. Eva paşê bûne nivîs. Ser kevala nivîsîn, ser kevira nivîsîn evna vê gavê hê hene destê me de gelek tişt jî ew mîtolojiyê Sumeraya em îro hayê me pê çi de ji vir çêdibe. Mînak em pirtûka Gilgamiş yan jî destana Gilgamiş ji wir dizanin. Mesela çîroka yan jî mîta Agetayê em ji wir zanin. Em ya Nûpûrê ji wir zanin. Em ya Yên mayîn çiqa mîtê wan e mayîn hev in û tina pîştin mesela ewa derbazî şûna paşê nûh şûna wî digire em wana ji wir dizanin. Evana hêdî hêdî pêş dikeve nivîsek bira wî awayî pêş dikeve. Nivîsek heye xeynî vê aliyê Misirê jî nivîsek pêş dikeve jê re ser papîrûsa dinivîsin ji wê nivîsê re. Navekê din ê lê dikin. Yeogralîf dibêjin nivîsa Misiriyan e. Kî paşê Yûnaniya vekolanê pîroz weke vekolanê pîroz bi nav dikin vê nivîsê. Qedrekê nivîsê wê demê jî qedrekê gotinê gelekî wisa diyar hebûye. Eva nivîsa wan jî demekê wisa pêş dikeve heya demekê derbazî daha pratîktir dibe. Daha karîgertir dibe em bêjin. Pê qeydê Misirê têne girtinê, karê Misirê tê di serdemeke koletiyê ya Misirê ya dema Misir û şaristaniyeke mezin e têra xwe heye. Eva nivîsa ew qeydêk îro, tomarêk îro em xweyê me jî heye, ewa ji wir dimînin. Eva aliyekî ziman û ziman derbazî qeyda bûye. Mesela lografî dibêjin logografî yan jî ya Misirê re wexta dawiyê de ji teşê berê mîna yê Sumer derbazî wê dibe êdî weke logoyê îro bi nav dikin êdî teşe ne wan teşe ve dikarin derdgulê xwe vebêjin yan jî kar bikin. Eva aliyê axaftinê yan jî yê ku derbazî gotina ku derbazî nivîsê dibe. Îja piştî wê ye, merhelê piştî wê ye hinekî daha pêşketina ziman ya jî werariya ziman daha leztir dibe. Ev zimanê îro heyîye têne zanîn îro em zanin saziyên navnetewî yê têkildar dibêjin qasî 6000 zimanan niha li ser rûyê dinyayê karîger e yan jî li dar e yan jî zindî ye. Ji vana mixabin dibêjin heta serê sedsala ku em tê dane heta dawiya wê sedsalê ji vana nîvê pirtir yê winda bibin ji holê re bibin yan jî bimirin. Ji ber ku ev zimanê heyî hemû ne zimanê nivîsê ne. Bi hemû van zimanan nivîs nayê kirinê yanê wêje, edebiyat nayê kirinê. Tenê sedê wê û sedekî tiştekî zêde nivîs tê kirinê, kurdî yek ji wê ye. Lê belê eva kurdî xeterê xelas nake. Îja em vegerin pêşketina zimana vê merhela duyemîn de malbatê ziman derdikevine holê. Ziman nava xwe de nava çend zimanzan yan jî fîlolog vêya çend beşa bi nav dikin. Mînak, beşa malbata Hînt Ewropayê kî nav da bi sedan ziman hene. Em ê tenê vê bizanbin, em nakevine hûrgiliyê wê, tenê vê bizanbin kurdî yek ji vê beşê ye, beşa îranî ye. Nav da kurdî, osetî, belûcî, peştûnî, farsî û tacikî. Eva şeş ziman xizmê hev in, nêzî hev in, hemen hemen yekî biaxive ji vana fehm dike. Ji vê der malbata Ural Altay heye, malbata Çîn Tîbet heye, malbata Nîjer Kongo heye, jê re zimanê Bantu dibêjin sedan ziman heye. Malbata zimanê Asya Dûrî ya Awistralyayê wan deran hene ku ew jî hezara ziman nav dane. Tenê Gîneyê yanî tey Papua Yeni Gîne benê du weke du welata û giraveke mezin e. Heremeke, heremeke Asya herî dûr e. Tenê Papuayê qasî 750 ziman heye vê gavê. Tenê wî welatî 750 ziman heye, gelekî wana jî ji nivîsê re nabe. Ziman vî aw, malbatê zimana vî awayî ne, hinek malbat hene vê gavê jî hê wan re cî neytine. Mînak hin zimanê Kafkas hene, nava van malbatê me ji nû de cî nagirin. Ewropayê mesela zimanê Baskê heye, jê re Eguera dibêjin, ew xwe zimanê xwe re Eguera dibêjin, ew ziman nava van malbata de cî nagirin. Hê jî ser vêya kar tê kirinê, hê lêkolîn hene, lê dikolin bê ka evana girêdayî kîja malbatê ziman e. Çend teoriyê der berê ziman de cur be cur hene. Teoriyek heye ku dibêjin qasî 100,000 yan 120,000 yan 90,000 sal dibêjin berî vêya dema koçê Afrîkayê dest pê kirin merivayî belayî çar hêlê mayîn yê dinyayê bû ziman li ji kokekê avzê bû hat bela bû. Hinek jî dibêjin niha gelê ji hev cuda cuda ziman afirandin her zimanek bi serê xwe wisa pêş ket bêgundir hev bandor kirin nava demê de hene ziman jî winda bûn, holê rabûn û hinekê din winda. Ziman jî tiştekî zindî ye û teşe diguhere. Ji zimanê cînar gotina bêjeya hildide, qaliba hildide, ji xwe yê xwe jî dide wana. Ziman tiştekî wisa zindî ye mirov re hema wisa pê de pê de dijî tê. Ziman aliyê di ve, aliyê. Karakter ve jî dibe sê beşa zimanê îro em pê zanin. Komek ziman hene ku tewangî ne. Zimanê kurdî yek ji wan e. Zimanê çînî heye yekkiteyî ye, tenê yekkiteyî ye. Zimanê çînî de karakter pir in. Her bêjeyeke wan e gotinek e. Yanî yan jî em bêjin her tîpeke wan e gotinek e. Tîpek yanî tîpek ya kem pê re pît dibêjin yan jî erebî jê re herf dibêjin. Herfeke wan e gotinek e. Yê me çar, pênc, şeş, heft heta deha herfê me têne cem hevdu, tîpê me têne cem hevdu gotinekê çend kitabe gotinekê pêk tînî yê wana tek tîpeke wana gotineke. Ya me ditewe, zimanê me ditewe tê kişandinê hevokê me diguhirin, teşe diguhirin, reng diguhirin, ji hevoke hevok çêdibin, dariştin çêdibin. Zimanekî wî awayî ye, yê erebî jî nekî wî awayî ye. Zimanekî din ê heye daçekî ye. Yan jî em bêjin qertafî ye, ew jî zimanê tirkî mînak zimanê tirkî ye, ew jî paş ve dawiyê ve qertafa hev dide, wisa lê zêde dibe yan jî wate dibe rengderê wê wisa diyar dibin kar digire. Ji aliyê di ve zimanê mirovahiyê, zimanê îro heyî divê em vê jî bêjin ziman ne tenê amrazek yan jî navgîneke lihevkirinê peyamdanînê ye. Ne jî tenê gotin û vegotin e. Ziman ji vê wêdetir gava din sêrî de ji me gotibû, awayê jiyana me ve diyar dike, awayê jiyana me ve ji kesayeta me ve diyar dike. Yan jî ziman nasnama merivan e ya gelan e. Ber vê ye ku hê 2500 sal beriya vê ya Kesenov boy Yunana dibêje ji hemen xûnê û bi hemen zimanî ne yanî eyne gelî ne. Dîsa em vê jî bêjin berê paşê de qedrekî gelekî bilind dane gotinê û dane ziman. Gava din me serî de jî gotibû buharî jî nav de her çi tiştê ku hatibe afirandinê bi saya ziman de hatiye afirandin. Ji ber vê ye ku Misiriya boy ziman bi gotinê. Boy gotinê dibêjin bavê fikrê ye. Bavê fikrê. Ev gotineke bi rastî jî pir balkêş e. Çawa bavê fikrê ye gotin? Bavê fikrê ye lewra em dema difikirin jî em diaxivin. Meriv bêyî ku biaxive nikare bifikire. Yani em wexta difikirin jî em axaftina xwe gotinê xwe nadin der lê em dilê xwe de wana dibêjin. Em dilê xwe de dibêjin yan tê em dilê xwe de got. Kurdî de qalibekî wisa heye yan jî gotineke bêhûşker wisa divê min dilê xwe de got wexta divê min dilê xwe de got divê ez fikirîm. Yan ez vêya bikim yan nekim gelo baş e yan xerab e ev bû yan jî nebû. Hêza sêwirandinê heman demê de gotin yan jî bi ziman Resteke wê ye vî awayî heye. Gotin ziman yan jî ziman merivtî bi xwe ye. Merivtî bi xwe ye çima? Ji ber ku bêyî ziman civak nedibû. Ne meriv dibû meriv ne jî civak dibû civak. Civakê nikaribû li hev bikire. Ger ne ji ziman biya 500 hezar yan jî 600 hezar yan jî belkî heta milyonekî jî here meriva wê serdemê nikaribû li hev bikira. Merdê wê serdemê, serdema hovaniyê, serdema hovtiyê tu wê demê bifikirin. Ziman tune ve meriv qet nikare li hev bike û merivê li hev neke jî nikare hev re bijî. Û meriv hev re nejî nabe civak. Û civak nebe meriv xwe jî yanê kesayet jî çênabe, kesayet teşe nagire. Kesayet çênabe. Kesayet li gorî pîvanê civakê, ehlaqê civakê, sinca civakê, edetê civakê kes teşe digire û qalibekî digire kesayeta wî rûdinê kamil dibe. Evana nevin meriv jî nave meriv. Divê em vêya bizanibin merivek yan xwe ye yan jî ne tu tiştek e. Ev jî bi ziman ve girêdayî ye. Merivek ji zimanê xwe derket meriv zimanê xwe de dijî. Yanî her meriv rast e çîrokeke wî ye lê her meriv vê çîroka xwe bi zimanê xwe û di zimanê xwe koda zimanê xwe de dijî. Gava ji zimanê xwe derket derkete kete zimanekî din êdî ew meriv ne ew merivê berê ye. Heta ne meriv e jî. Yan bifikirin merivek bi zimanê xwe tê naskirin. Gava zimanê xwe winda kir wê merivtiya xwe jî pê re winda dike. Yani çima me re Kurd zimanê Kurdî dibêjin em Kurd in ji ber ku zimanê me Kurd e. Zimanê me Kurdî ye. Ha. Wexta me winda kir em wê jî derdikevin. Niha em vê jî bêjin merivek meriv wexta vî alî ve lê binêre merivek du cara meriv e. Carekê em meriv in ji ber ku em zindî ne. Cara dinê em meriv in ji ber ku em diaxivin û zimanekî me heye. Û ev ziman fikrekê dide me û fikir kargeriyekê dide me yan jî em gorî fikra xwe karekî dikin û meriv çi karî bike jî ew karakterê wî wî karî ve girêdayî diyar dibe. Ji ber vê ye ku em dibêjin meriv bêyî ziman nabin. Girîngiya ziman Tenê bi vê jî sînor nîne bi guman. Girîngiya ziman ew e, ew baweriyê heyî, ew çanda heyî, ew kelepûra heyî, gencîna heyî hemû bi saya zemî ziman pêkan bîye, ketiye ser hevdu bi dîrokê me veguhêstiye heya roja me hatiye. Em ege biparêzin yê yê ji îro jî ji bo sibê were veguhastin. Lê ziman nebe Ev vana ne pêkan in. Ji xwe ji ber wê ye ku em dibêjin ziman mifta deriyê çandê ye. Çand bi ser pişta ziman yan jî bi saya ziman pêş dikeve, zindî dibe, dijî. Ziman hemen demê de hilgirê çandê ye, hilgirê baweriyê ye. Bifikirin tu merivek gotinekê nizane, ziman tune ne nikare biaxive. Ka yê Çawa tiştêk afirandine heya rojorîn biafirîne? Pirtûkê pîrozî çawa bêne afirandinê yan jî nivîsandinê? Ew mîtolojiyê heyê çawa bêne afirandinê? Wêje, edebiyata heya roja îroyîn bûye mijara gotinê yê çawa bibe? Muzîka em guhdar dikin ku wê çawa pêk were? Evana gi saya ziman de pêk amûn. Yanê jêderka vana hemiya ziman e. Ji ber wê ye ku divê her merivek zimanê xwe bi xwedî derkeve, bi zimanê xwe bibe xweyî û zimanê xwe biaxive. Em zêde zêde dirêj nekin, em vê jî bêjin, merivek hestê xwe herî bandorker yan jî herikbar ancax bi zimanê xwe dikare dereve bike. Derdê xwe, kula xwe, derbirîna xwe ancax bi zimanê xwe dikare parve bike, bêje û vebêje. Meriv kî kurd vêya pir dibêjin û başî dibêjin. Dibêjin meriv, merivtiya meriva, karakterê meriv wê esasî, resen, rastiya meriva yan dema meriv hêrs dibe diyar dibe yan jî dema meriv şa dibe diyar dibe. Ev her serdem serdema raperîna hestê merivan e. Yek aliyê erênî û yek jî ji aliyê neyênî ve. Tu wê demê çi dilê te hebe dî der. Dema hûn şa dibin yan merivek şa dibe strana wî ve, fîtika wî ve, heneka wî ve ese bi zimanê wî ye. Heya bi zimanê xwe fîtikê nexe, heya bi zimanê xwe henekekê neke, heya bi zimanê xwe stranekê nebêje, heta heya bi zimanê xwe stranekê guhdar neke dilê wî rehet nabe. Yanî wê ew ê nikare wê bexteweriya xwe parve bike. Dîsa heman demê de dema hêrs jî dibe Dema diqehire, dema wisa rikreyek lê digire heya bi zimanê xwe dijûna neke, hêrs nebe, gotina yê bi xwe birî xwe re nevêje yan jî piştû de nevêje, dilê wî rehet nabe. Ev jî diyar e ku ruhê meriv e. Ji xwe camêrek boy ziman dibêje zimanek ruhê netewa xwe ye. Çawa awayekî fizîkî derdê me, kulê me, birînê me, êşê me, şikestekê me, terkê me hene, ruhê me jî her wisa zindî ye. Dema zimanê te ziyan dît, ruhê te jî diêşe, dişkê, terk lê dikevin, dixeyîde, ji te dûr dikeve, ev jî rê li ber xerabkirina derûniya te vedike. Ji ber vê ye derûniya kurdan ne di cî de ye. Kurda bişopînin, binêrin, bibînin. Kî paşê dem çêbibe em ê ser van mijara jî sohbet bikin. Bi rastî jî nizanin yê çi bikin. Nizanin yê çawa bikin. Serê wan tevlê heve, dilê wan rehet nîne, zû hêrs dibin, zû dixeyîdîn, zû digirîn. Ev bêaramî ji ruhê wan tê. Ev paşxana vê bêaramiyê de, paşxana vê bêaramiyê de jêdûrketina ziman, çand û exlaq yan jî nirxê wan heye. Kî ev nirxê me gotin exlaq jî, çand jî, nirx jî hemû bi ziman ve girêdayî ne û ziman têne parastinê. Gava tu zimanê xwe dûr kevî tu wanê dijî bîra dikî. Dema tu zimanê xwe dûr kevî tu stranê xwe bîra dikî, tu qewlê xwe bîra qewlikê xwe bîra dikî, tu metelokê xwe bîra dikî, tu çîrokê xwe bîra dikî, tu henekê xwe bîra dikî, tu biwêjê xwe bîra dikî, tu gotinê pêşiya bîra dikî, tu zogotinaka bîra dikî, tu tiştinoka bîra dikî, tu vana hemiya bîra dikî. Ji xwe te evana tev ji merivekî standin weke darekî dimîne. Cudayê navbera wî merivî û darekî de namîne. Ew tiştê din ê yek jê hildide jî bifikire diçe muzîkê Qoreyê guhdar dike yan jî muzîkê Rojavayê gelek xwe jê fehm nake jî hestê wî nade. Mesela muzîkê Kurda bifikirin, muzîka Kurda kî ne mijara me em ê demek demê pêş derfet çêbin em ê ser wê jî sohbet bikin. Muzîka Kurda qasî ku şahî, eşq, kêf û şadiya dilê Kurda dide, êş, birîn, derd û kulê Kurda jî dide wana vedibêje. Muzîkê xelqê sanî ne. Xelq sedsalan e îngilîz têk neçûne. Ne êşiyane belkî ketine şera xema wan nîbîye. Şer tim welatê wan dûr bîye. Leşker şandine welatê din ê gora mirine xema kesî nîne. Êşê tenê malbata wî leşkerî êşandiye. Lê yê wana na. Yan netew pê ve neêşiyaye. Kes çûna kesî nikare bêje. Ber wana muzîkê wan yê kêfê ne. Yê henekan in. Didin, dilîzin, dixwin, ver xwe nizan çawa dikin. Muzîkê me derd in, gul in, êş in, xapandin in, şikestandin in. Gele gele tiştên mayî, tiştên veşartî em nikarin bi devkî bêjin, em riya muzîka dibêjin. Heta em gele cara jinê me, mêrê me hene tişt hene evînê de, kî evîn kurdî gel Warê kurda gelekî sa rehet nîne, sa pêş neketiye. Gelek tiştêk şerm dikin, nikarin nava jiyanê de par vekin bêjin, riya muzîkê we dibêjin. Derfet ya derfet dev ya ziman e. Ziman te rehet dike. Ziman xwebaweriyekê dide te. Yê ku bikaribin zimanê xwe baş biaxivin, xwebaweriyekê wan heye û dikarin kar bikin û zanin yê çi bikin û ku de herin. Merivekî bizan ve yê ku de here, dinya tev rave pêşiya wî bigire nikare pêşiyê lê bigire. Ew ê here, wê oxirê de ew ê bimeşe û serkeve. Divê em vana teva ji bîra nekin, zimanê me kesayeta me ye, zimanê me mifte derê çanda me ye, zimanê me xwebaweriya me ye, zimanê me nasnama me ye. Divê em vana bîr nekin. Em roja me zimanê xwe bîr kir yan jî winda kir, em ê ji merivtiya xwe jî derkevin. Bê ku min dema zimana dibêjim ez tu kesî re navêjim dijmintaya zimanê dinê bikin. Na, tiştekî wisa navêjim. Lê ez vê dibêjim, dijmintaya zimanê cînara yê derdora nekin, lê belê tu zimanî jî ji zimanê xwe zêdetir hez nekin. Ji ber ku ew ne îfada hebûn û xwebûna we ye. Ew ya gelekî din e, ya we zimanê we bi xwe ye. Bêguman der berê ziman de hezar û hezara tiştê bêne gotin û parvekirinê hene, ez ê zêde dirêj nekim, ez ê îro qîma xwe vê bînim û biqedînim. Demê pêşiya me em ê van mijara saweyekî hûrgilî guftûgo bikin û bi hev re parve bikin bo ku em bikaribin zimanê xwe hê karîgertin biaxivin û xwe baştir îfade bikin. Dem baş.